Sara dema te xweş be. Em rastî dixwazin rewşayê malbatê bizanîbin çi dibêjin, daxwazê wa çi ne, zehmetiyên gotêne pêşiya wan bi çi rengî ne? Belê rast roj baş ji bo te û hemû temaşevanan jî. Ez niha li bajarê Amûdê me bi taybet li dibistana Ehmedê Xanî me ku li vir hemî koçberên bi taybet Serê Kaniyê û ê ku ji Reqa jî herî dawî koçber bûne li vir jiyan dikin. Rast jî a rast ev mijara ku îro me hilbijartiye ne mijarekî hêsan e, mijarekî gelekî giran e ku rastî jî her kes pê bandor dibe ji ber malbatek ji Serê Kaniyê ne sê cara koçber bûne. Di vê koçberiyê xwe de gelek êş û zehmetî jî kişandine. Malbatê ku rastî jî di Serê Kaniyê de jiyan dikirin. Malbat niha di Amûdê li dibistanan de jiyan dikin. Rastî jî a rast me rewşa wan di nêz de şopand. Rewşa wan gelekî zehmet e ji ber niha di dibistanan de jiyan dikin. Tiştek ji wan re alîkarî pêşkêş nayê kirin ji ber ev bû demek alîkarî him em bêjin çi nan be, av be, çi ji aliyê em bêjin xwarinên ve hatiye qutkirin. Ev yanî zêdetirî du mehan tiştek ji vê dibistanê re bi taybet nayê pêşkêşkirin û ev dibistan bi taybet rewşekî pir zehmet re derbas dibe ji ber pirraniya xelkên koçberê ku di vir de jiyan dikin. Ne em bêjin kesê ku bi wan re bibe alîkar, kesên ku kar bike, em bêjin zilamê wan be him jî xortê wan be di van aliyana de hinek ji wan malbatê wan li ê ku li vir xortê wan esîr in him ê ku şehîd ketine û niha malbata ku bi taybet Ê ku min hilbijartiye ev mijarê ku ez bidim, malbat bi xwe jî piraniya wan nexweş e. Him zilamê wê nexweş e li erdê ye, ji aliyê mejî de nexweşî heye û him jî dayika ku ez niha dayika ku navê Necma ye ku ez niha pê re çêbikim ew bi xwe jî nexweş e, kût e li erdê ye nikare hereket bike ji wê jî. Du keçikê wan hene lê keçikê wan jî hîn temenê wan ciwan e hîn tu karî nakin yê yanî rastî jî rewşa wan gelekî zehmet e. Ez dikarim bêtir ji dayikê rewşa wan, zehmetiyê wan çi ye, çawa debara jiyana xwe dikin di vê dibistanê de hêviya wan çi ye. Ez niha berê xwe bidim cem dayikê. Dayikê Necma temenê wê çel salî ye. Yadê merheba ji te re, tu çawa yî? Sax bî, çawa ne? Gelekî spas. Ez dixwazim destpêkê nas bikim. Niha bi vê nexweşiyê we hûn sê cara koçber bûne. Di wê koçberiyê we de zehmetî çi bû? Koçberiya me, zehmetiya me xelkê em xêra xwe derdixistin. Zehmetiya xwe yanî em bi bajar bi bajar em dikin. Miletê me destê xwe digande me, me kar me re tişkî me da hev di. Dawî jî em dijmin tehm neda me, em serê kanî me malek çêkir, dijmin ecime me kir, mala me xerabe kirin, ji her kesa ji xwe re birin. Û dawî jî em hatine Reqê du cara ew jî Milbata zilamê min ore û her kesek milbata zilamê min jî her kesek koçber bûne, her kesek derketine, her kek derdê xwe ketiye. Yanî her kes li xwe digirî, zarokê xwe, îşeta xwe, çawa em li îşetê zehmetî dibînin ne wek me. Wana Şixulê xwe ewê xwe qasî xwe ne dişixulin. Ê wek me zehmet e. Niha hûn di dibistanê de rûniştine di vir medresê de. Zehmetiyê we niha kî ji we re kar dike heya ji we re mesrefê we ji we re tîne? Mesrefê me heya niha kes ji me re nake ya. Em bi îşata xwe em dikişînin berê xêra xelkê em îşa dikin û ji berê miletê Efrînî hebû jî ji me re de'm nan dihat, de'm mûne dihat, de'm tişt dihat. Cêkî miletê Efrînî her kesek çûne bajarê xwe, Xwedê ji tev ji wan riza be. Em ne ji wê qehrê dane, ew jî kurdek e wek me ye la jî bûne. Bes em dihesin miletê serê Efrînê gî çûn dema me şikest. Yanî em dinêrin kes li me napirsê. Yanî êdî kes ji we re nema pêşkêş dike, nema ji we re tişta tîne. Hûn di vir de êdî bê tişt mane. Erê em bê tişt mane. Nan ne nan didine me, ne av didine me, ne tişek xwarin didine me, ne misaedek heye, ne tiştek heye. Em mane em mane me me dî pişta xwe li ber dîwara em sekîne. Êdî em mane em êdî destê xwe destê xwe bidin ber ewa xwe. Êdî em me dî hesab dama dama me ji yanî me dî pişta me li miletê Efrîn pişta me re kir. Me dî demê me em binî sîrê bi destê miletê Efrîn de bûn. Em kêfê Efrîniyan re me dan. Em dinêrin. Em ne ber tişekî ne, em dihisin em ne ber tişekî ne. Niha di dawî de daxwaza te çi ye? Êdî rastî jî her kes ji van medresan xilas bibe, vegere cî û warê xwe. Êdî rastî jî ev ev zehmetiyê ku hûn dikişînin, agirek di dilê we de ye, êdî bi dawî be. Daxwaza we dawî çi ye? Daxwaza min î dawî her kes e vegerê mala xwe û bajarê ne bajarê xwe û em ji vî halî ji vê halawetî halî xelas bin û bes e dijmin li ser me vegerê. Em tiştêke em vi welatê xwe dixwazin û jî bes e şehîd bes e hîsîrbûn û. Û spas dikim. Gelekî spas. Belê Aras dayikekî rastî jî nexweş e. Yanî nikare zêde nîqaş bike, nikare zêde biaxive. Yanî rastî jî ew êşa ku ew nadikişîne, zehmetiya ku koçber bi taybet dikişînin, ew malbatê ku rastî jî kes ji wan re alîkarî pêşkêş nake ji ber Piştî miletên Efrînê ku di dibistanan de bûn jiyan dikirin, vegeriyan hinek ji wan vegeriyan cî warê xwe, hinek jî hîn yanî amadekarî tê kirine ku vegerin lê kêlek wê li gorî peymana 29 Çileyê hîn xelkên Serê Kaniyê Girê Spî hîn venegeriyane cî warê xwe. Bi vî awayî her kes daxwaz dike ku ji êş, zehmetî, Bi vê zehmetiya ku di dibistanan de, di kampa de jiyan dikin, êdî bi dawî be. Rastî jî Aras ne tenê li kampên Serêkaniyê û Waşûkanê xelkên Serêkaniyê tê de hene, li gelek dibistanên kantona Cizîrê xelkên Serêkaniyê tê de jiyan dikin û di wir de jî Êdî her kes bi wan re tiştekî pêşkêş nake ji ber gelekî zehmetiyan dikişînin. Bi vî awayî mero dikare bêje yanî ne tenê ev malbat in, gelek malbatê ku niha di vir de jiyan dikin jî zehmetiyan dikişînin. Mero dikare bi vî awayî bêje yanî êş û zehmetiya wan û daxwaza wan jî hêviya wan ew e ku vegerin ser axa xwe êdî bi rûmet jiyan bikin û ev Êşa ku dikişînim bi dawî bibe di dibistanan de. Sara beriya ez herim cem hevalê xwe nûçegan Mihemed Badilî vê pirsê ji te bikim. Ew dibistana te lê ya Ehmedê Xanê çiqa koçber lê ne ji kengî ve ev koçber hatine dibistanê de bi cî bûne? Yanî Aras ev dibistana ku koçber tê de jiyan dikin, koçberê Serê Kaniyê ku ji 2019 de koçber bûne, berê xwe dabûn hinek ji wan berê xwe dabûn Reqa ê ku berê xwe dabûn bajarê Hesekê cî tune bû, milet berê xwe dabû vir û him jî miletê ê ku ji Reqa yanî ev bûyerê ku dawî çêbû li Reqayê, Berê xwe dan vir, di vir de jiyan dikin û tedî koçberên Efrînê di vir de bûn. Lê koçberên Efrînê çend malbat bûn, ew jî ewna vegeriyan cih û warê xwe. Niha hejmara ku di vir de yanî em bêjin bi taybet li vê dibistanê de bi yanî malbat bi giştî hejmara ku ji Serê Kaniyê û him jî yê ku ji Reqa koçber bûne 30 mal in ku di vir de jiyan dikin. Yanî rastî jî gelek zehmetiyê wan di vir de tê kişandin ji ber cî teng e, debara jiyanê jî zehmet e. Sara rastî jî bala min kişand ser meseleya koçberên li dibistanê li bajarê Amûdê dimîne. Ji bo vê yekê ev ti alîkarî ji aliyê kes natêne kirin, meselen pêşkêşkirina xwarinê. Ji bo van malbatên ku te niha behsa wa kir ev çend meh in di dibistanan de hatine bicîkirin. Him serme dîtin a zivistanî niha jî germ li pêşiya me ye. Ti alîkarî ji aliyê kesekî ve têne pêşkêşkirin ji bo va koçberan? Yanî Aras gorî ku me me jî pirsî em ketin nava koçberan de him ji malbatan him ji dayîkan û wekû ku me çawa dayîka Necma jî pirsî rastî jî tu kes alîkarî pêşkêş nake yanî ev bû du meh zêdetir alîkarî ser wan hatiye qut kirin û tu kes pêşkêş nake ji ber em ji bîr nekin bi hatina havînê re jî gelek zehmetî hene him em bêjin Pêdiviyên havînê ji ber dinya gelekî germ e. Bi taybet di vê demsalê de dinya gelekî germ e. Ji bo wê jî kesên ku niha li me temaşe dikin, kesê ku rastî bikaribin van koçberan re alîkarî bikin ku Rastî jî ev koçber hinekî ji wê êş, zehmetiya ku ew nadikişînin, agirê ku di dilê wan de ye, ji bilî ku ji cih warê xwe koçber bûne, ji bilî ku malê wan hatiye talankirin, ji ber me nêrîna wan girt, malê wan hatiye talankirin. Ji bo wê jî ji ji dervê hemî ev êşê ku dikişînin, êdî ev niha di dibistanan de jiyan dikin, qene hinek ji wan re alîkarî pêşkêş bikin lê ji ber niha tu kes alîkarî pêşkêş nake yanî alîkarî hatiye sekinandin ji bêle nan jî nanê ku dihate pêşkêşkirin ji aliyê Meclisa Gelê Bajarê Amûdê lê ji vir nan jî hatiye qutkirin gorî ku malbatê ku li vir jî dibêjin ji bo wê jî ev alîkariya ku hatiye qutkirin rastî jî diriya malbat daxwaza wan ku êdî alîkarî ji wan re werê pêşkêşkirin, havîne avê sar lazim e, cihên cemidî lazim e ji bo wê jî bi vî awayî zehmetiyê wan bê dawî ye. Rastî jî ji ber em çiqasî behsa koçberiyê bikin, koçberî ewqasî Birîna wê kûr e û rastî jî ê ku derman bike jî zehmet dibe. Yanî kesên ku bikar bi xwe bigîne wan jî birîna wan derman bike wê malbat jî kêfxweş bin. Meriv dikare bi vî awayî bêje yanî alîkariyê ku were pêşkêşkirin di riya malbatan re Her kes belkî dibistan jî nas kir, dibistana Ehmedê Xanî ku di vir de jî li bajarê Amûdê ye, bikaribe malbata re alîkar bin. Sara gelekî spas ji bona kê te bi hêvî me ku ev rewş bi dawî bibe, koçber vegerin warên xwe, ji ber ti jî yek ji wan koçberan e ku ji cih û warên xwe ti koçber bûye. Gelekî spas ji bona kê tevlîbûna te ji bajarê Amûdê ti bawekî zindî li gel me hazir bû.